Belê temaşevan hêja li ser mijara daxuyaniya PDKS ya Rêxistina Efrînê ya PDKS ku tê de daxwaza serbest berdana Ebdirehman Apo endamê Komîteya Navendî ya heman partiyê kirine. Her wiha mijara gefê ya ku rejîma Esed li PYD'ê dike li Qamişlo. Em ê van her du mijaran li gel Berêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gengeşe bikin. Ew jî niha biriya Skypeê ji Qamişloyê li gel me ne. Belê Birêz Mihemed dem baş. Êvar baş e înşallah. Di destpêkê de em ê bên ser mijara Berêz Ebdirehman Apo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya we. Çi zanyarî li ser Ebdirehman Apo li cem we heye? Ev dehê çêbûn mamosta Ebdurehman Apo ji ber çekdarê PYD'ê hatine hatiye girtin û çarenûsa wî na ne diyar e, nahêlin heta ehlî wî kesek here cem, çi rewşa wî na ye em nizanin û heta aniha PYD'ê rê nedaye zarokî wî, pîreka wî, ehlî wî ne ku herin wî. Belê mamoste Mihemed we çi hewl kiriye ta ku hûn rewşa wî bizanibin? Hûn wekû PDKS'ê we çi hewl kiriye ta ku hûn rewşa Ebdirehman Apo bizanibin? Mamoste Mihemed ez ê pirsa xwe careke din dubare bikim. We çi hewl, we çi muhawele kiriye ta ku hûn rewşa berêz Ebdirehman Apo bizanibin? Me çi muhawele, me ti muhawele nekirî xeyrî em beyanatê tendîdê û îstîkbarê derxistin. Belê. Û em wekî din em ê çi berê xwe bidin kê? PYD ew ecendeyê rejîma Sûriyê dinefizîne û tiştê ku tê kirin kî di berjewendiyê milet, dijminê miletê Kurd de ye. Di berjewendiyê rejîma Sûriyê de ye. Yanî çi kesê ku ne xwedî nerînek azad be, Nerîna xwe bide, PYD dere wan wilo dike û di wan digire wan dixe zindana, çima nerîna xwe dide? Hevalê Ebdurehman Apo marûf e bi însanekî gelkî welatparêz, însanekî azadîxwaz, însanekî ew ji ji wan kesê ku kesekî şahid jê re hene ku ew însanekî heta dibê bes di di sula xwe de ye. Yanî tişt çi kirî xeyrî ku nerîna wî heye, serê xwe ji kêmaniyê wan nadanî. Çima ku kêmanî rexna li siyasetê PYD'ê dike, ew çûne girtin û hetanî aniha evdehî wî wîna, çarenûsa wîna ne diyar e, heta nehêlin ku ehlî wîna wî bibînin. Mamoste Mihemed, aniha te amaje pê kir, te got hûn tenê daxuyaniyan ji bo Ebdirehman Apo belav dikin. Baş e, Çima hûn hewl nakin ku hûn seredana navendên PYD'ê bikin û hûn bizanibin ka çi rewşa wî ye? Çima we ev hewl nekiriye? Seredana bi navendê wan hatî kirin xwe nadin ber tuhmenên gelkî batil pêve dikin û dibêjin hetanî tehqîqa wî xelas bû heta wa bibe. Ew tuhmet çi ne mamoste Mihemed? Çûna cem wana Ew tuhmet çi ne mamoste Mihemed? Ew tometên ku bi pey Ebdurehman Apo ve dikin, ew tomet çi ne? Mamoste Mihemed, eger tu dengê min dibihîze, ez ê pirsa xwe dubare bikim. Anha te got, dema ku hûn seredana navendên PYD'ê dikin, ew tometên tometan bi Ebdurehman Apo ve dikin. Baş e, ev tomet çi ne? Gotina xwe dubare bikim min tişte fêm nekim. Ev tometên ku hûn dibêjin PYD bi Ebdurehman Apo pê ve dike yanî ev tomet çi ne? Ev tometê tu behsa wan dike çi ne? Ebdurehman Apo bi çi tometê hatiye girtin? Mamoste Mihemed? Deng nexweş e. Min got mamoste Ebdurehman Apo li gorî zanyariyê we mamoste Ebdurehman Apo bi çi hatiye tometbarkirin? Ji ber çi hatiye girtin? Sedema girtina wî çi ye? PYD çi ji wer dibêje? Tenê ji ber ku endamekî PDKS'ê ye, dengekî azad e di wir de, doza berjewendiyên miletê Kurd dike, doza mafê Kurdan dike, dijî siyasetê çewt in. Tişkî kêmanî û xeletî mamosta Ebdurehman Apo nekiriye. Yanî. Tu tu tiştekî şaşitî nekiriye. Bes tenê ji ber ku dengekî azad e û nerîna xwe bi azadî dide û kêman rexneyê ku dike rexneyekî di cihê xwe de ye, karê ku tê kirin wextê ku çewt û ne ne di cihê xwe de be, dibêje ev karaya ne rast e û tiştî di tune ye yanî tu kêmanî mamoste Ebdurehman Apo nekiriye. Belê mamoste Mihemed, hûn ê çi bikin ji bo hevalê we Abdurehman Apo? Pişta me PYD'ê gelek kêmanî kirin ne ev tenê ye. Belê. Yanî em heta dibînin Behzadê Dorsin di mentiqa ku ew tê de hatî îxtîtafkirin û heta niha nehatî rewşa wî ne diyar e. Û her wiha hinkî din jî bi wî rengî Yanî ev kesana cê mixabiniyê yê çilo xwe dibînin in û hatinin xizmeta ji xwe ne xizmeta kurdî tê dikin û wekîlê rejîmê nin çi tiştê ku pê milet biêşê ew dikin. Yanî wê çî din bê kirin geyê ge tu çi muhawela bi wan re bikê wê Tuhmenên bate dixeştî wî ke dibê îxanetê dike û ke dibê wela fitnê di navêna mukewînatê kurd û ereba dike îca ew ana bûn xwediyê kurd û ereba û îca ê me ke em bi nirînekî sivîl azadî bi nirînekê pêşketî em dibînin em Sûriya pêşerojê divê çawa be divê demokrasiyetê hebe divê miletê kurd jî bigihê heqê xwe wek xeyrê xwe. Yanî tiştekî em karekî gelekî bi medenî û bê ilm û bê baweriya me esasen pê nayê. Belê mamoste Belê mamoste Mihemed em ê bên ser mijara me ya din. Li Qamişlo tu li Qamişlo bi xwe jî dimîne. Di nava cadê de tê gotin her dem û demekê wê şer çêbibe. Gelo ev kî peyvê vî tiştî ye yanî? Gelo Bi rastî tehdîd heye, bi rastî gef heye ku şer çêbe yan jî tenê ev ji ber ku tirseke têxe nava welatiyan de? Walla bêtir tirsê dixînin wê şer ji bo çi çêbibe. Ew rejîmê bi hevûdu re ne. Û cara dijî kî gava kirin ne rejîmê mewqekî wan a qesif kir û ne wan ê rejîmê qesif kir. Baş e mamoste Mihemed, kî li dû van gotina ye? Avêtin va harey mey feqîr ê zeytûnî ye wê eyntirî ye wê hara xirbî. Tiştek wan ev e û ana gava ku ew vê vê tirsa hanê dixin riskê milet bi rastî cê cê pirsê ye çima wilo dikin em jê fêm nakin. Çi di nav wan de heye tiştek di nav wan de tune ye. Mamoste Mihemed, kî li dû vê yekê ye? Kî li dû van gotina ye? Belavkirina belavkirina tirsê di nav xelkê de kî li dû van tişta ye? Tirş milet ditirşe yanî wextê cara din ew tişt hat kirin yanî bêtir şerê wana berazim ji ne di ber re hev didan hatin seyara me yanî me şewitandin seyarê me dan ber fîşeka evê medenî ku tiştekî me tê tune bû yanî ne nêzîkî şer bû tiştek yanî van seyara çi kiribû hatin bes hema bes bo irhabekê çêkirin seyarana ki şewitandin seyarê me dan ber fîşeka. Û milet wekî din hinekî sivîl dihatin kuştin, qenasa davêtin, çi ji bêtir ji wanê din ji cemaetê ereba davêtin. Belê mamoste Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelekî spas.